Li Rojavayê Kurdistanê roj bi roja asta nakokiyan di navbera hêzên siyasiyên Kurdî de bilind dibe. Bi taybet nakokiyên tevdem û enekesê. Di dema dawiyê de enekesê biryara xwepêşandanan da ji bo piştgiriya girtiyên siyasî yên li ba esayişên rêveberiya xweser. Lê enekesê dibîne ku ew jî ne çare ye. Dema ku di xwepêşandanan de millet xwe bi xwe rastî hev werin, ji ber vê yekê xwepêşandana dawî ji aliyê enekesê ve hate rawestandin. Vara xwepêşandanî hevalê PYD bi megrafona di nav tara di geriyan din di eynî deqêd û eynî lehzê û di nefsa jî de doza xwepêşandanekê girin ji bo piştgiriya Abdullah Öcalan û dijî girtina wî. Me xwepêşandana xwe te'cîl kir, em ê her û her em ê berdewam bin di xwepêşandanê xwe de dijî kiryarê wan û em bangekê ji wan re jî û ji xeyrî wan jî re dişînin divê li xwe vegerin. Etrafê Kurdistanî tev divê daxet bin li ser wan ji ber ew dajom bi tîcehê yanî tunebûna doza Kurdî di Kurdistana Sûrî. Ji hêla xwe ve hevbendiya niştimaniya Kurdî li Sûriyê li ser zimanê nûnerên xwe dide xuyakirin ku ew naxwazin bibin aliyek di nakokiyên enekesê û tevdemê de. Her wiha hevbendî doza danûstandinê dike ku tevahiya aliyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê li ser maseyekê bicivin û van kêşeyan çareser bikin. Îro roj derfeta kezîrîn destê me de heye ku em karibin hinek mekasibna ji miletê xwe re pêk bînin. Û metirsînek jî ser me heye ku îro roj em teğîrek dîmografî di hundirûyê herêmê me de çêbibin. Lê ev nekokiyê di hundirûyê tevgera siyasî de û ev xilafatê kûr û ev êrişa ragihandinê dihêlin ku em hinekî ji dûrî hevkevin. Fetê xwestin em tev de jî berpirsyar bin, berpirsyarî dîrokî ku em li hevdû vegerin û hemî nekokî ya deyna alîkî û ser tawla danûstandinê levronin û heme pirsgirêkê xwe çareser bikin. Encûmena Niştimanî li barê girtina endamên wê PYD û tevdemê berpirs dibîne û xwepêşandanan li dijî wan li dar dixe. Di heman demê de enekesê jî diyar kir ku wan destûrek ji bo sîstema federaliyê ji bo Rojavayê Kurdistanê an jî Kurdistana Sûriyê ve gobinav kirin amade kirine û li gorî serkirdeyê enekesê Mohsen Taher ew destûr li Cenevê û bi çavdêriya Mafnas û kesên akademî yên cîhanî hate danîn û li gorî wê destûrê de Sûriyayê girtî federalî be. Her wiha ew yek taniha li gel desteya danûstandina ya rikberiya Sûrî her wiha îtilafê nehatiye gengeşekirin.